Şevanên hêja ev deme wê xweş û şadî bîtan careka dî bi hev re gehiştîn ji bo xelêkeka dîtir ji bernamê Bîraport. Da bizanîn li heftiya borî peyamnêrên me li bajêrê Dihokê û derdorên bajêrî çi raport berhev kirîne. Kerem ken. Temaşevanên hêja piştî ku çekdarên Dewleta Îslamî li Iraqê û Şamê, daiş, dest bi ser parêzgeha Mûsil de girtîn, xelkê vê parêzgehê neçar dibin destberdarî mal û milkê xwe bibin û awereyî Herêma Kurdistanê bin ji bi xemet parastina canê xwe. Dem bo demî barodoxê parêzgeha Mûsil dikevîte di rewşeka nalabar de û hêzên dewleta Îslamî li Iraqê û Şam DAIŞ dest bi ser çendîn taxên vê parêzgehê de girtiye û xelkekê bêguneh dikujin. Ji ber wî barodoxê nalabar xelkê parêzgeha Mûsil koçberî Herêma Kurdistanê dibin û sat bo satê jî rêjeya wan berz dibît. مهاجرين هنا كنوا اكل ماكو شرب ماكو كهرب ماكو مي ماكو والعالم طلعت خاف من خاف بالليل يصير قصف على المحافظه طلعت العالم. Xwedê cemaet gelekî baş in gel me. Bes hingî zehf hatine neşên hemî bêkcarî wana dehf ken dênên ka dêr kî ve dêrînên çawa dêrînên xwarin vexwarin eve hemî yanî hesabat e vêca Hêdî hêdî her alemê hemî dê çin çine jor ve. Xwedê noke hema çi teqînî nîne hîç bê deng e. Kesek li wêrê nemaye hîç. Wez'ê Mîsîlê gelekî neyê baş e. Sawarêxî lê didin, teyaratî lê didin, hawanê ser alemê. Ew ê dibêjinî DAIŞ'ê hate xirekê Mîsîlê û ceyşî Malikî jî qesifê lê did bo ewaîl, bo medeniyîn, bo hemî tişta. Welatiyên koçberî devera Badînan Boyên xuya kirin ku nûke li parêzgeha Mûsil bi êkcarî hatiye çûlkirin û welatiyan dest ji mal û halên xwe berdayne û awarey Herêma Kurdistanê bûne ji pêxemet parastina canê xwe. الوضع جدا تعبان بمدينة الموصل فرد مرة يعني هاونات صواريخ كل شيء كل شيء يعني ما تقع مني انا تطلع مني انا تقع مني تطلع مني أنا تقع يعني جينا من الموصل تقريبا لين نص الدرب مشي ومشي مشي مشي. Spas dikim bo Kurdistan û bo iqlîm bo xelkê Duhokê hemî îstîqbalê me gelek can bû bo Duhokê û spas dikim bo hemî ew ê harî me kirin û musaade li xelkê Mîsil kirin. بالموصل ما ما كثير زينة الانفجارات قريبة عن البيوت تنزل على البيوت ما قصة انه تنزل على مراكز الشرطة او غيرها لا انما تنزل على البيوت والتصاوير موجودة. Serarê qelebalixeka zû li zargeha Bedrîkê û mandîbûna wan koçberan ji layekê dî ve dilxweşiyek li dev wan peyda bûye ji ber ku pêşwazî lê dihête kirin ku di vî barûdoxî de jiyanê li deverên tenayên herêmê dibene ser. Hejî gotinê ye ku heyama çend roja ye hêzên dewleta Îslamî li Iraq û Şam DAIŞ dest bi ser parêzgeha Mûsil de girtiye û armanca xwe kiriye xelkê sivîl û bêdesthilat. Ji ber hindê welatiyên wê parêzgehê neçar bûne destberdayî mal û milkên xwe bibin û awarey Herêma Kurdistanê bibin. Têlî Reşîd, Kenalê Badînan Sat, Xala Pişkinîna Bedrîk. Hêjan ji ber têkçûna rewşa emnahiyê li bajêrê Mûsil, rojane pizareha welatiyên wî bajêrî ji bo parastina giyanê xwe rê li deverên aram in Kurdî li Herêma Kurdistanê dikin. پاش ئەوەی ماوەی چەند ڕۆژێکە پارێزگای نەینەوا و دەوروبەری باری ئەمنی تێکچووە و شەڕ و پێکدادان کەوتۆتە نێوان هێزەکانی عێراق و شام داعش و هێزەکانی سوپای عێراق، ڕۆژانە بە هەزارەها هاوڵاتی ئاوارەی ناوچە کوردییەکانی هەریمی کوردستان دەبن بۆ ئەوەی گیانیان پارێزراو بێت. ئەمڕۆکەش لە ڕێگای بازگەی مەندانی سەر بە ناحیەی باشیک و لە ترسی چەکدارانی داعش ژمارەیەکی زۆر لە هاوڵاتی موسڵ سەردانی ناوچە کوردیەکانی هەرێمی کوردستانیان کرد. الجيش العراقي ما حافظ علينا ابد ما حافظ علينا هم اللي طبوا علينا حافظوا علينا اكثر من الجيش. من الموصل جينا مشوا على رجليهم بناتي. جيتوا بالمشي من الموصل؟ اي والله كنتي وولادها وزوجها وانا بسيارة ختني. توزاني بوشار وتقيلة وانا و كز خطوب همين خطوط دنگ گلا وانا و بچكن همي ترسيان. Û em revîn. Wela dê çine Qerena, dê çine Berdera, dê çine Duhok, kaka kî ve bît em bihewînin em dê çine wê. مرحبا السلام عليكم ما يقبل يفوتون العالم ما يقبل يفوتون على الموصل ما يفتحون طريق ما عندهم قلبهم رحمة العالم بالشارع ما عندهم على العالم الفقيرين ما عندهم سيارة. شیو چێ کردبوو برنج و گۆشت چێ کردبوو لۆیان هینابوو ئارێ وەڵا زۆر زۆر بوون کەش هەشتە زۆری ما ئیشەڵا تێری هەموو دەکە زایدیش دەبیتر. لایەنی ئەمنیش ڕایدەگەیەنن کە لە ئامادەباشینە بۆ هەر حاڵەتێکی نەخوازراو. طبیعی ئەڤ چار روژە ئەم ئامادە باشیە داینە دەروازات تەحریر بۆ میسر ئەم وەکو پێشمەرگە هەردەم باژێرێ میسر جێ مەترسی هاوڵاتی کورد بیە لەوما پێشمەرگە هەمی دەما دەوروبەرێ میسر ئامادە باشیە دایە. دوای تێکچوونی باری ئەمنی لە پارێزگای نەینەوا، ئەمڕۆکە بە هەزارەها هاوڵاتی لە بازگەی مەندانەوە ڕوویان لە ناوچە کوردییەکانی هەرێمی کوردستان کرد. تایف گۆران، بادینان سات، بازگەی مەندان. تەماشاوانên hêja çend egerek bo diyarkirina wê qerebalxa li sira panzînxaneyan li Dihokê aşkere dibin ku ev e heyama çend rojan e li hemî panzînxanên Dihokê sirayeka zor dihête girtin, hindek layan dibêjin ji tirsa nemana panzînê ye û hindek jî vedigerînin bo pêdiviyên wan yên rojane. Piştî ku çekdarên Dewleta Îslamî li Iraq û Şam DAIŞ parêzgeha Mosil bi temamî dagîr kirî, vê çendê jî kartêkirin kiriye ser jêrxana aborî li parêzgeha Dûkê û di va çend rojan de li hemî panzînxaneyan ne bes li senterê bajêrê, belko li qezayên wê jî wek qeyraneka panzînê hate pêşçav û serhilda û sirayên dîr û dirêj ên şofêran dest pê kirin. Lê hind ji şofêran ji ber nebûna panzînê di trombêlên wan de neçar bûyne sirayê bigirin. Û hin jî panzînê werdigirin û qesta kes û karên xwe dikin ew ên ji parêzgeha Mosil koçberî deverên herêma Kurdistanê bûyn. Xwedê panzîn ev xwe ya bi zehf e gelek def me. Bes hema xelkê me wisa tê digehîtin hema tiştekî wisa çê bibîtin hema bên bikene belbele û kene xebse û tiştê wisa. Heke ev rûke sê bar dê bo me ên bi xwe. Mesela dibêjin min 20 sê li te ten û çekê dî jê hevgir exleb xêl jî muhtac bi çi sekete kes û karê dixwe xastan rexê mîsal wara çin harî Mesela harîkariyê bi kentîn neve an mirov mihtacî derketinekî bi lê bête. Ne bi xwedê çi tiştê wisa nîne bes ya min gulop ha li bo yo erê wala ema ger wekî dî jî çi ji bo nîne bo vê tirsê ew dî ema xelkê wê kiriye ez im ew ji qest e. Her çend hate aşkerakirin ku di vî demî de hîç cure qeyraneka panzînê durist nabî tinê şofêr ji ber pêdiviyên xwe û hatina koçberan cure kartêkênek li ser rewşa panzînê kiriye. Her wekî serperiştê panzînxanekê jî bo Badînansa diyar kirê ku rojane nêzîkî 34 hezar lîtrên panzînê tenê bo panzînxaneya wan diçin. Oşlayekê dijî ve rêveberê berhemên sotemeniyê li parêzgeha Dûk jî xelkî dilniya diket ku hîç cure qeyranek dirust nebûye belko rêja panzînê zêdetir lê hatiye. Ku evro zorbey seraserî parêzgeha Duhokê panzîn wek bernameyê her roj wergirtiye û em pêdivî bi milyonek û 400 hezar lître roja neyne. Em va du sê roja heke hat û aloziyet min girtî rêkê hat bine çêkirin dihî hewa bi çavê xwe dît rêka aloka bedrîkê ta radekê zor rastî asteng bû me xistînê ku ev sehayet bo me tên rojane negehiştine cê xwe pîçekê cara gotî dirêj bû welew asankarî ji rêveberî asayîşa Duhokê bi me hate kirin ku rêyeka bedîl bi me dît me gihandine embarê xwe. Her ji destpêka şerê di navbera Dewleta Îslamî digel Supaya Iraqê li parêzgeha Mûsil di demekê kêm de ew parêzgehê ji layê çekdarên DAIŞ ve hate kontrolkirin û rewş berev aloziyê çû ji bo parastina giyanê xwe rojane bi rêjeka zor ji xelkê Mûsil koçberî Herêma Kurdistanê dibin û parêzgeha Duhokê jî hemî pêdiviyên destpêkê amade kirîne mîna dirustkirina kempekê û înana panzîna zêde û dezgehên emniyên Herêma Kurdistanê bi giştî jî ketîne di haletê amadebaşiyê de ji bo her rûydaneka neçaverêkirî. Nijiyanê Rwey, Kanalê Badînan Sat, Duhok. Jan li demê çend rojên borî de li sinûrê Rêveberiya Beravaniya Bajêrê Akrê. 179 bûyerên agirberbûnê peyda bûyne û bi sedan donemin dexl û danê welatiyan hatîne sotan. Li mawê 20 rojên borî li vê werzê dûyîna dexlûdanê li sinûrê Rêveberiya Barevaniya Bajêr ya Akrê zêdetir li 170 bûyerên agirberbûnê rû dayne. Efserê pişka ragihandinê li Rêveberiya Barevaniya Bajêr ya Akrê xuya kir ke li bîstî meha pênca ev sale werzê dûrînê dest pê kiriye û li sinûrê rêveberiya wan li her du qezayên Akrê û Berdereş û nahiyên Qesrûk û Çirrey li qeza Şêxan 179 bûyer dirûst bûyne ke zûrbey wan sûtina pîç û pelex û dexlûdanê welatiyan bûye. Bîstê heyva Ayarê ev sala me dest bi werzê dirînê kiriye. Heta ev roke nizîkî 179 rûydanên di agir tê berbûnê li sinûrê rêveberiya me Rêveberiya Barevaniya Bajarê Qeza Akrê hatine tomarkirin. Bi her du qeza ve bi Akrê û digel Berdereşî û her wisa bingehê Qesrokê ke bi ser qeza Şêxan be. Derbarey ziyanên van bûyerên agirberbûnê ke li wî maweyê hatine rûdan, xuya kir ke agirberbûna dexlûdanî li sinûrê nahiya Çirreyê li pir ziyantirîn bûyeran bûye. Her wiha daristana Akrê jî ji egerê agirberbûnê ziyan bi daristanê keftiye û li nêzîkî dûriyana Girdesên jî ji sedemê havêtina qopkên cixaran agir berdibîte dexlûdanê welatiyan û nêzîkî du dûnemên germî dihêne sotin. Belê, me rîdanê te hatîne tomarkirin, ew ê me de ev ê dike gelek zerer pê gehiştî, tenha nizîkî 11 rîdana zerer gehiştiye hawlatiyê me ke ya li hema girîngtirê rîdana komelgeha Çirrey bû, ew agirê ber bû pêş çend rojeka li komelgeha Çirrey dest pê kir heta çûye layê gundê Mele Birwano û gundê Aşka nizîkî 20 taxarên erdî hatine sotin lê zerereka zor bi cotyara keft. Û lêre de çend tîmên me wek bingehê Qesrok, bingehên Şêxan, Roviyê, Giresênê vê rûdanê pişikdar bûbûn û şiyan hezarha dûnemêndî qurtal bikin. Wek xuya ke zûrbeyê van bûyeran ji egerê destvedana zarokan bûye û havêtina qûpkên cixaran dirust dibin. Ev yeke jî pêdiviya hevwelatî zêdetir hevkar bin bo rûnedana van bûyeran. Bi rastî yê me tomar kirîn sicilê xwe de tomarê xwe de rîdan ev rîdana hemî dişêm bêjim pîş û pelex ê hatiye sotin egerên wan qopkan cigarê bûne û têkvedana zarokan bûne bo nimûne pêş du rojeka rîdaneka agirî çêbû li pişta rifayê ke ew jî daristaneka zûra ciwana û xemlandiya ev darên tuyên tirêk û pêk di nav de hene. Têkvedana du sê zarokeka bû bû eger hindê nizîkî hevta hevdeh hejdeh binin tem dar hatine sotin ke temenê wan xir 15 16 salî bûn. Ji ber ku qeza Akrê devereka kuştûkalî ye li dûrdûrê rêyeka serekî ya Akrê Duhûk û Akrê Hevlêr dexlûdan dihêne çandin û zûrbey wan bûyeran ji egerê xemsariya welatiyan û havêtina qûpkên cixaran dirûst dibin. Îsmaîl Akrêyî, Kenalê Badînan Sat, Akrê. Hêjan, xelkê sê gundê ser bi komalgeha Basitkê yê ser bi qeza Zaxo ve xirvebûneka nerazîbûnê encam dan ji ber ku zeviyên wan bo avakirina firokexana nîvdewletiya Duhokê hatîne bikarînan û hêşta nehatîne qerebûkirin. Xelkê sê gundên zeviyê wan ber bi firokxana nîvdewletiya Duhokê ketîn. Evro xirvebûneke nerazîbûnê encam da û tê de daxwaza qerebûkirin û çekên avakirina xaniyan kirin û gotin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi me gotibî eger kar li ser firokxanê hate kirin hûn dê hêne qerebûkirin û lê tanoke daxwaziyên me paşguh ve hatîne avêtin. Hat û got nema em ê tawîzê dina we em xedra hewa nakin me gotê bila neke. Tawîza me hat û pêş cihê gundiva erdê coxrafiya gundiva gotê em ê herekê rês ailekê 40 milyona dinê heta vê gavê ew 40 milyona nedana me ew çûn. Gotê pêş cihê felahetê ve û yê erdiva ji mucibê qanûnê û rêmayê to ka bizan çi gotê herekê em ê sê qet'a dinê cihê erdê ziraî va. Wê dayne me wereqeyeka sade ya wa daye ma eva salek e. Heke ev wereqa daye ma Kurdistanê hemê de dabita hindekê dî wellahî me qebûl e. Heke di Iraqê hemêj de hebit wellahî dîsa me qebûl e. Em daxwazê dikin ku vê xelkê zû xizmeta wan ê tawîza we zû çareser bikin, tawîza we bidinê alam feqîr e. Alamat kirya ve Xwedê alem sê rub'e bi xelkê kirya ve ne îcara ve. Vêca ve sê sala her bo me xweş tîn xweş tîn me ji dawa em dawa heqê xwe dikin me heqê xwe divêtin. Li ser vê çendê jî me weko tîmê kenalê Badînan Sat xwe gihande qaymiqamiya qeza Sêmêlê. Belê qaymiqam li ser dewama xwe amade nebû hîç lêdwanekê bo me bidit. Ev xelke hemî hatî vêrê, fîsebîl ê hatî vêrê, em me erdê xwe divêt yan me tewîzê divêt. Ew tiştê gel me gotî yan lazim e wê bikin yan jî lazim e em erdê xwe bibin. Hawelatiyên her sê gundê ser bi komelgeha Basitkê ve ev e çendîn caran ev core xirvebûne encam dan da ku hikûmet qereboya zeviyên wan yên ber bi firokxana nîvdewletiya Dihokê ketîn bidit. Lê tanoke nek qerebokirin û nek çekê avakirina xaniyan bi xelkê van her sê gundan nehatiye dan. Zêrevan Gulî, Kenalê Badînan Sat, Komelgeha Basitkê. Qeza Şêxan lê sala 1924 ê bûye qeza û heta nûke çê xizmetguzariyên di ast de lê vê qezayê nehatîne cibicîkirin û piştî rizgarkirina Iraqê Şêxan jî hatiye rizgarkirin ji bin destê rejîma Beis û lê heta nûke Çê projên ast yên xizmetguzarî lê nehatîne encamdan û xelkê vî qezayê daxwaza projên stratejî û xizmetguzarî bo devera xwe dikin. Qeza Şêxan li sala 1924 ê bûye qeza û heta niha û di borîna 90 salan bi ser qeza bûne Şêxan lê heta niha çû ser û sîmeyê qezayê lê nakevit. Çî ji aliyê xizmetguzarî ve û çî ji aliyê projeyên stratejî yên ku xelkê Şêxan mafayê jê welgirin. Li sala 2003 ê Şêxan wekû hemû deverên din hatiye rizgarkirin û li bin destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye. Lê ew pîte dane pê nehatiye dane. Cada Şêxan ya serekî ya ku bazarî û bajêrî pêkve girêdedin ev e bo mayê betir ji sê salan Projek lê hatiye dirustkirin lê heta niha nehatiye cîbecîkirine. Lê hikûmeta herêmê şûna dirustkirina ewî projeyî rabûn bi xirabkirina sayîtê din yê cadê û evê çendê jî arîşe bo welatiyên şêxan dirust kiriye. Çîj, nebûna avê û dîsan dirustkirina qerebalaxeke zor li ser cada herwesa arîşe bo xwedanên dukanan dirust kirîne û niha em du sala 2014 dayîne û herwesa di vê werzê havînê de xelkê şêxan avê dikirin. Vî çûlî dib xemsarî vegirin. Meselen eve sê sal e şa rexê dîtirê muqawil bû. Elesad gotî şûl nekir jestan. Beledî di vêga ki tenfîz mubaşir avêtiyê beledî jî em hêvî dikeyn ku karekê cidî biken, karekê rast biken, karekê paqij biken, dilê alemekî bi xwe bikirin, ne wekî muqawilî biken ku sibahî ev dibêjin hema belediyê we nedikir muqawil ki şûlê xwe bi kar bike bê esas bêxêr dikir. Wala bira em dîn kirîn. Ew berî sê sala xirab kirîn hêr hotano ke çine kirîne û berî heyveke teqrîben sê heyve teqrîben xirab kirin ku diweyrê kehrebê kişin bû am bûde. Eva eva şeş heft roj e halê me ev hal e em em tenkerê avê dikirîn. Her ro 15 hezara 20 hezara em deyne tenkerê û ne meeqim e jî. Avê wî ne saleh e. Her êk ji endezyarê bajêrvanî û rêveberê avê li Şêxan û Hosa behsa avî projeyê kirin. Proje li êkî du 2012 me dest pê kiriye. Belediye şarewaniya Duhok li gel şarewaniya Şêxan. Wextî me dest pê kirî miqawelek hat dest pê kir. Mixabinî ew miqawele nêzîkî du sala pê ve bû. Wextî ew şole jê hatî sehibkirin me mubaşereten gel wextî hatiye sehibkirin me ev meşrûa dest pê kiriye. Ev berî pênc roj e Me 75 sedê me gehandiye taxê Çêxanan. Bira ezîz, meşrû'ê me mudewî du heyv e, lazim em tevhîr hinde borî dikevnin ez bestin û aydîna tehîl e û şare hate tewsî kirin. Belediye rabû boriyekî ew borî ez bes bedil kirin boriyekî polîethîlîn cidîd û aydî kin. Mudewî du heyv e em xilal deh roja înşallah me şola xwe îne cî. Û ev e tiştekî divêt re tiştekî zehîf ket. Şebekê kevin, borî dikevin, sewir kirin berxwedanê avekî jengî bo elemî çû, avekî musemem bo elemî çû. Noka ev şebeke bedel kirin beledî ji rêke Duhokê. Em ji wan memnûn in. Welatiyê Şêxan dibêjin, Celta mêşkî û dilî ne bi tenê pêşan tête dirustkirin, belkû seredana Şêxan biket û projên Şêxan bibînitin, Dê tûşî ciltên mêşkî û demaxî bitin, dîsan dê tûşî nexweşeke deronî jî bitin. Ji ber ku her projekê li Şêxan bête dirustkirin, ne kêmî sê salan ew proje vedikêştin û arîşa bo xelkê dirust diket. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Ser. Qeza Şêxan. Ta jivanekê dî bi hev re şadî xweş re hewa.